تەماشەوانین هێژە تورکیەش ڕەوشە ئاڵۆزیا نافخۆیی ئەم دەرباسی پەیوەندیên تورکیەیên derve bibin. Niha Tirkiye girêdayî rewşa derya naberast li gel aliyan di nav nakokiyekê de bû. Welatên Yekîtiya Ewropa bi awayekê giştî sekna xwe li gel Yunanistanê û Qibrîsê destnîşankirin ku her du jî endamên Yekîtiya Ewropayî ne. Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdoğan nameyek ji Yekîtiya Ewropa re ji hemî serokên Yekîtiya Ewropa re rê kiriye ji derveyî Qibrîsê û Yunanistanê got nakokî li gel wan heye. Her wiha girêdayî rewşa şerê navbêna Azerbaycan û Ermenistanê jî em derbasî Ankarayê dibin. Seyfettin Nesnî Nebî akademisyen û nivîskar ji Ankara li gel min e van mijaran em dê binirxînin. Kekê Seyfettin dembaş dixwazim ji wê pirsê dest pê bikim. Li derya naberast diyar ku Tirkiye siyaseta xwe diguherîne. Li gel Fransa têkiliyên xwe germ dike. Her wiha li gel Yunanistanê jî destnîşan dike ku bê merc amade ye danûstandinan bike. Vê sekna Tirkiye ger tu ji me re binirxîne kek Seyfettin. Belê şev baş ji hemû Kurdistaniya re. Fermo kek Seyfettin. Belê, fermo. Belê. Bi rastî wekî hûn jî dizanin di ava di behra spî de demekî de navbera Yunanistanê her wext yanî em dikarin bêjin ji deva Lozanê û heta weke niha ve pirsgirêk navbera wa de hene. Vêce niha bi rastî bi alîkariya Yekîtiya Ewropa û Almanya jî û wekî dî ji Fransa jî got te Tirkî got em misadê nadin ku di nav endam û namzetê endamiyê Ewropa de pirsgirêk derkevin. Pêwîst e ku Yunanistan û Tirkiye pirsgirêkê xwe behra spî de bi awakê aşîtî çareser bikin. Di vî warî de ez bawer dikim ku bandora Yekîtiya Ewropa û Yunanistan û Almanya û Fransa peybetî jî gelekî ser vê çêbû ji bo vê yekê ji aliyê Yunanistanê ve jî û ji aliyê Tirkî ve jî daxwazî hatine destnîşandan da ku wê her du alî jî dixwazin ku bi aliyê aşîtî ve li ser masê çareseriya bigerin. Birêz Nesnî Nebî dixwazim vê pirsê ji te bikim niha jalî birêvebirên Tirkiye ve gotinên gelekî dijwar, seknekî gelekî dijwar hemberî Fransa, hemberî Serok Macron de hatin gotin. Gotinên ku nediketine lîteratûra dîplomasiyê de û niha jî nêzîkahiyek li gel Fransa têdanîn. Tirkiye dibêje ez karim çekan ji te werbigirim, dikarim li gel te pêwendiyên xwe gelekî germ bikim. Yani ev guherandina 360 derece di siyaseta girêdayî Fransa de di çawa dibîne kek Seyfettin Nesnî Nebî. Niha di siyaset û di polîtikayê de dîplomasiyê de weke dibêje qanûnek heye. Yani dewletê ku bixwazin awakê serbixwe ku bêjin ev em ji li val holê ne û siyaseta me jî heye. Yani em ê dikarin bêjin qelem û şûr her dikat ber hevdû re dideynin. Yani Tirkiye jî bi rastî îro ji herbê bêhtir awa wê pêwistiya wê bi aşîtî heye ji bo ku rewşa wê hem siyasî jî û hem jî aborî jî ne baş e. Ji bo vê yekê yani Tirkiye heta jê tê bi aliyê em ê bêjin bi aşîtî bi awê xwe didê lê belê car car dixwazî ku bêjê eva ez şêr re jî hazirim qelema wê her wextî sermasiya lê belê cana jê şûrê xwe jî dideyne sermasiya bêje yanî ev ez ji aşîtiyê re jî heme û ez ji herbê re jî heme. Birêz Nesnî Nebî niha tu destnîşan dike ku pêwistiya Tirkiye baştî heye bêguman lê şerek şê dibe navbêna Azerbaycan û Ermenistanê de birêvebirên Tirkiyeyê dibêjin em aliyekî vîşerîne bi her şêweyî di vî şerî de em dê cih bigirin. Vê seknê tu çawa dinirxîne? Niha em vê zanibin îro hecî Azerbaycanê deriyê Tirkiyeyê yekem me em ê bêjin weket aliyê Qafqasya û Rojhilata dûr ve.
ji bo vê yekê û wekî dî jî hûn wekî em dizanin her du jî yani bi rastî beriya niha nivîskarekê Türk gotibû Taha Akyol gotibû Tirkiye Azerbaycanê yê Aliyev gotibû em ne Tirkiye Azerbaycan ne em Azerî ne. Ji bo vê yekê çi qas Türk bêje Tirkiye Azerbaycanê jî Azerbaycanî xwe Türk hesêb nabikin xwe Azerbaycanî hesêb bikin lê dîsa Tirkî çikû pêwistiya wê bi Azerbaycanê heye û bi devikî dixwaze bêje yani ya Tirkiye ez bawer nakim di warê şer de karbê tiştekî bike yani ser bi hişkere nikare tiştekî bike lê veşartiyeka tişt nabike em wê nizanin lê belê yani aliyê dîplomasiyê de dixwaze ku em bêje gel wema û di aliyê devikî jî lê belê aliyê em bêjin ser rûyê erdê li cebhe de nikare tişteka halo bike ji bo ku yani îro beriya Tirkiye Rusya heye Rusya tuca jî eweka halo nade mafekê halo nade Tirkiye. Her dubê çerçeveyê de kekê Seyfeddîn dixwazim bînim ziman ku îro serokê Fransayî Emmanuel Macron dîse dest nîşan kir ku ev sekna Tirkiye ya şêrxwaziyê ya ku dixwaze şer li Kafkasyayê navbeyna Ermenistanê û Azerbaycanê de rû bide û ew jî dibe aliyek ev yek metirsiyekî mezin e. Gelo pirsgirêk dîse di navbeyna Fransa û Tirkiyeyê li ser girêdayê rewşa şerê Ermenistan û Azerbaycanê dikarin alozî dîse dest pê bikin nirxandin hate çi ye? Nexêr ez bawer nakim bê sedemê aloziyê gelekî dûr û kûr û dirêj. Ji bo ku yani bi rastî jî ez de tişteka wilo nabînim ku bandoreka gelekî hişkere û dîplomasî û dûr dirêj. Yani Tirkiye dixwaze ku bêje dinyayê Azerbaycan ne tenê bi taybetî di qanûnê yekîtiya netewî de hinek bi rastî hinek destkeftinê Azerbaycanê hene ku nota da gotî Ermenistanê lazim e hûn ji Qerebaxa çiyayî hûn derkevin. Ev hinek destkeftinê wê hiqûqî hene di vî warî de Tirkiye dixwaze bêje yani ez li pişta Azerbaycanê me lê belê ku tu bêje têkiliya Fransa wê ji ber vê yekê Tirkiye Fransa wê ne baş bin ez bawer nakim bandoreka wilo gelekî kûr hebe. Yani mişkila Fransa bi taybetî mişkila wê têkiliya Tirkiye û Yunanistanê û têkiliya Tirkiye û ava spîne. Ev ji Fransa re gelekî mühim e. Yani Fransa dixwaze bêje Tirkiye ava spî neyate behra spî neyate tenê em ê bêjin rojhilata navrast ez jî tê de me ev dehê salan ev sedê salan e elwê de me yani têkiliyê Tirkiye û Fransa heker ku xirab bibin wê di vê xetê de xirab bin. Di aliyê Azerbaycanê de şixwa Rusya bas e yani Fransa jî bêzanê. Belê spas Seyfeddîn Neslînevî akademisyen û nivîskar ku ji Anqerê gelme.